Me em Şehbayê hîro hatin Kongra Ciwanên Êzîdxanê em hazir bûn. Yanê em bi ez çû bêjim min ê tiştekî gelekî girîng e em ji Şehbayê cara yekemîn e em Şehbayê ji Efrînê tên Şengalê cara yekemîn e em tiştekî pirî baş dibînin pirî girîng dibînin û xwesteka me yekemîn em hatinê vê derê Em yekbûna xwe xurt bikin. Ku derê ciwan dibe bila bibe, ne li Efrînê be, li Rojava be, li Bakur be, li Başûr be, li Ewropa be, li hemî cîhanê em dixwazin yekîtiya ku Êzdî, ciwanê Êzdî xurt hebe. Ji ber ku êrîşê ser me tên êrîşekî pirî mezin e. Bilexes yanê ser Êzî, gelê Êzdî, ciwanê Êzdî, keçê Êzdî, xortê Êzdî, dê û bavê Êzdî. Yanê şerekî pirî mezin tê ser me. Yanê wê xiyane Şengal, Kobanê û pişt re jî niha jî Efrîn. Yanê şerekî pirî mezin ser Efrîn hate me we alemê gî dît yanê şerekî gelekî mezin bû. Yanê 72 teyare rabû ser bajarekî biçûk. Yanê dewleta Sûriyê aqa şer tê de dibe 72 teyar ser Sûriyê ranebû. Bes li ser Efrînê aqa biçûk bû 72 teyare hatin ser Efrînê. Yanê Quweta duyemîn a di herfê NATO de hicûme gundekî biçûk dike yanî beramberî alemê di gundekî pir biçûk e Efrîn ne pir mezin e yanî û dîsa jî 58 roja me ber xwe da yanî bi her tiştekî me ber xwe da û em koçî koçberiya Şehbayê bûn em çima hatin Şehbayê em hatin Şehbayê ji ber ku Efrîn nêzîk e yanî bê tilwirê bêhna Efrînê tê te û çalakiyê me berdewam in li Efrînê û çi were xwestin em ê bidin. Yanê ne zarokê me bin, bi xortê me bin, bi ciwanê me bin, çi dibe bila bibe em ê Efrînê bernadin. Û xwesteka min yekemîn û duyemîn jî em ciwan Êzidî em gî xwe bi yek bikin. Hege em nekin nebin yek wellahî wek şûreke dibe nebin yek em ê herin tek bi tek. Hege em nebin yek wellahî fermanê cakî din û sê car din çar car din ê were ser min. Û benga min li YBŞ'ê be, YBK'ê be, QSD'ê be. Hemû hêzê me be em bi yek bin ji bo rizgarkirina Efrînê û ji bo azadiya Şengalê. Dest pê kir. Bi rastî jî em niha li vê derê em bêjin di ser esasekî em kom wîna kongrê yanî kar û xebatê koma daye meşandin yanî ji bona gel ji bona avê Êzîdxanê ji bona ku em bêjin ti cara weke îro yanî em bêjin weke îsal em bêjin salên derbasbûyî jî Yanî ciwanên Êzidî wisa ranebûyne ser xwe ji ber ku ciwanên Êzidî jî rabûyne ser xwe zanebûneke wan çêbûye bi saya fikrê serokatî ew jî gehiştîne qenaetekê ew karibin yanî ew dî ew xwe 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 ava bikin xwe bi rê ve bibin. A nihanekê de em bîjin vê derê Kongra Ciwanên Êzidî ya duyemîn hatiye destpêkirin bi rastî jî kar û xebatê ku dayîn meşandin ew li ser esasekî hatîne li vê derê parve bikin. Yanî em bîjin nihanekê li vê derê ciwanên Êzidî êdî tirê ew bi xwe bi xwe. Yanî hilbijartin wê li vê kongrê de yêne çêkirin, rêveberiya a ciwana ciwanên Êzidî wê ê diyarkirin. Ji ber ku êdî ciwanên Êzidî jî ew bi xwe bûne yêketiyek, yêketiyeke ciwanên Êzidî. Yanî rastî jî em bîjin li vê kongrê de yanî tiştê ku ciwan herî zîde li ser axivîn xistine rojava xwe de yanî li ser esasê Azadkirina Serokatî û Efrînê bû. Em bîjin niha em bîjin wisanekê de dewleta Tirk a dagîrker wisa êrîşî ser Efrînê kir ji ber ku nihanekê de em nikarin ti firq û cidayê bikin nêva Efrînê û Şingal de ji ber ku Efrîn jî gundekî Êzidiya ye ji ber ku Êzidiyên me li Efrînê jî li wê derê jiyan kirîne helwestê ciwana dixwazin ji vir û şûn de êdî tirê dest bi rizgarkirina Efrînê bikin çi ciwanên Êzidiyên Şingalê, çi yên ji derveyî welat, çi yên Efrînê em bêjin dixwazin dest bi pêngaveke nû bikin ji nû ve avakirin. Li ser wî esasî jî yanî li kongrê de hat nîqaşkirin. Êdî tir êdî ciwan ber bi gaveke nû ve diçin, gavek nû davêjin. Hem helwestê xwe didin diyarkirin, dixwazin ji bo Efrînê pêngavek nû biavêjin, dixwazin Ew jî axa Êzdiya dixwazin ji destê dagirkera rizgar bikin, dixwazin ji destê dagirkeriya derbixin. Nihanekê dem bîjin êrîşên herî zîde ku têne ser axa me têne ser gelê me herî zîde têne ser ciwan e. Ji ber ku ciwan stûna civakê ye. Eger ciwan nebin civak jî nîne. Ji ber ku dijmin dixwaze ciwana tune bike êdî tilê dibîje eger me ciwan tune kirin ji xwe civak jî me tune kiriye, ji xwe civak jî me xistiye bin desthilatdariya xwe de. Bice. Ciwanên me yên Êzidî em jî wek ciwanên Êzidî helwestê xwe hemberî vê desthilatdariyê didin diyarkirin. Êdî em vê desthilatdariyê nadin qebûl qebûlkirin, em qebûl nakin, em dixwazin êdî tirê bi xwe bi xwe. Helwestê me, corşê me, moralê me hemû jî ji bo azadkirina Serokatî û Efrînê ye.